Bere Sarokomar nişanda u eşidi ve pevaşoydu banda çekdanine dikim. Rêberê Partiya Karkerê Kurdistan PKK Abdullah Öcalan daxuyîniya xwe da ragihand ku PKK bila ji çek dest berde û piştî pêkanîna kongreyê jî xwe bila fes bike. Daxuyanî bi Kurdî û Tirkiya te xwendin. Ahmet Türk bi Kurdî xwend û Pervin Buldan jî bi Tirkî. Kendisinin bir notunu da paylaşmak istiyoruz. Piştî dawiya Akaftinê endamê şanda İmraliyê Sırrı Süreyya Önder ragihand ku Öcalan gotiye di pratikê da destberdana çêkan, xurtkirina siyaseta demokratîk û gavavêtinên hukukî pêdiviye were nasîn. Ev daxuyaniya Öcalan çapemeniya Tirkiye di serî da di nav çapemeniya dinyayê de jî ciyekî girîn girt. Piştî vê civînê jî reaksiyonên Kurdan wiha derketin pêş. Li gorî Öcalan û li gorî PKK jî şer ne daxwaza amûrekî ji bo mutlaq bû, ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd bû. Îjanha pirsgirêka Kurd di riya çareserkirina bi rêbazên aşitî û riya demokratîk wer tespît kirî, wer dest pê dike. Ji xwe di 2013 de jî di daxuyana Newrozê de jî ev hatibû balaviraj hatibû kişandin. Caret weke tê zanîn şerekî ji wê rojê heya îro dewam kir. Ji xwe netîcakî şer jî nayê girtin. Gelek kes beşdarî vê civînê bûn. Di navanan da parlamenterên Partiya Wekevî û Demokratîk ya Gelan Dem Partî, dayîkên aştiyê û gelek mêvanên din hebûn. Lê yên beşdar bûn ev daxuyanî di cî da dîtin. Ji vir şûn de pêvajoyek nû dest pê kiriye yani. Her tim digot me do jî di çapemeniyê dergiya zaman siber rojata navîn da rojekê nû derdikeve. İro pêvajoyekê nû êdî dest pê kiriye, êdî rewşekê nû diyar kiriye. Horo milada artık bula ve arde ve valade bula xînê şehîdan neva. Hemî Tirkan, hemî Kurdan, hemî xelkê din. Em war dixwazin horo serkeftiye, horo hürriyete, horo demokrasiye, horo adalete. Az ve dixwazim, az ve divînim. Daxuyaniya Öcalan da em dikarin bêjin ku tiştê herî girîng ew bû ku çekberdana PKK. PKK wê jî vê çûndatir çi bibêje wê çi diyar bike rastî hemû çav li ser PKK ana rawestiyane. Öcalan ji PKK daxwaz kir ku PKK xwe ji holê rabike, xwe tasfiye bike û ji çek dest berde. Eyüp Demir, Dengê Amerika, İstanbul.